Giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgo ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî taybet texa mamostaya ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Fersed Ebdurehman endamê Liqa Dihok yê Yeketiya Mamostayên Kurdistanê. Anehiya Xwedê. Babetê me yê ev rû ke dê li ser wê çendî bît ku ev e çend rojek e mamostayên Silêmaniyê, Helebçe heta hata Hewlêrê û ev rû ez bawerê me hindek li parêzgeha Dihokê jî hindek qeza û nahî û komalgeha ez bawerê me tiştek hebû sere ku li ser wê çendê gîrobûna mûçey û nedana mûçey û mafekê rewa ye û xwepêşandanên hêmnane yan em bijîn mangirtinên hêmnane ka yeketiya mamostaya çi bo vê çendê kiriye çend xwe di vê xalê de dîtiye wekû xizmetkarekê mamostayê çend şiyaye bibîte dengê rasteqîne û teman dem de çend di gele ku mamosta evrûke mangirtinê biket yan em bijîn dawa mafê xwe biketin ku mafekê rewa ye wextê tu heyvekê karekê bikey tu her kî bî her kesek bî her layenek bî tu hejî wê çendê yî ku tu tiştekê beramber werbigirî ew jî ku pare ye mûçe ye. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dihêne gengeşekirin gel mamostayê hêja. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî sebaret mangirtina mamosta dê xweşhal bîn. Mamosta destpêkê tu gele gele bi xêr radî ser sera ser çava evro kebû êvara badînan. Spas berêz. Zor zor spas. Mamosta hîn wekû êketiya mamostan liqê Duhok gelek cara têne tawanbarkirin ep wê çendê ku hîn piştevaniya mamosta nakin. Yanî wextê mamosta dawayeka rewa dikin, wextê mamosta behsê mafê xwe dikin ku mafê wan nehête xwarin, êketiya mamosta ya lê bêbar e, xwe piştguh ve tavêt yan em bijîn xwe ser ve lê nadetin ku ev mamostaya yê di xeteka rast û dirist de çin û ev e mafê wan e. Cenabê te çi dibijît wekû êkê mamosta? Belê spas bo hevata berî biçîne babetî de an bersiva pisyara te bidem dan ku duhî helkefta cejna mamostayên Kurdistanê bû li şeşî 10 û li pêncî 10 jî cejna mamostayên cîhanê bû. Li cîhanê hemiyê ahengî hatine geran vê helkeftê ku mamosta pê re dibûn lê bedaxewe li Herêma Kurdistanê wekû şivê dî her dîsa me îşaret li kenalê heweyê berêz pêdayî ku li Herêma Kurdistanê mamosta li nanî digeriyê tên bedaxewe. Taban sebaret pisyara te yanî bila em pîçekê serîh bîn gelê ku dabiranek ya heyt navbera mamostayî û yeketiya mamosta de. Ne belkî ne mamosta û yeketiya mamosta bi tenê belê hemî rêkxewê pîşeyî û û ew şerîha ew nûneratiya wan dikin herêma me de. Dabiranekî hey yan ku em zaravekê dî bêjîn belku nebaweriyek ya hey êkûdû. Lewma gazindêt gazindêt mamostaya bi rastî yanî êk ji gazindêt min ew e bo mamosta ku gazindêt wan nagihene def me. Yanî ew gazinda nayîne def me. Belê belê ew gazinde jî bi dîtina min derencamê nemana vê baweriyê ye. Çi wekiriye mamosta heta bêbawerî di navbeyna we de bîtin û hîn cihê dengê rasteqîneyê ye mamosta bin. Em bijîn êketiya mamosta li Kurdistanê navê xwe heye belkû hîniş em bijîn cihên herî bilindên piştî wezareta perwerdê rêveberiyên giştî hîn in baş e mamostayê çi malê dînin dergehê we biqotîn. Ekîd ev xwe pêdiviye êketiya mamosta ya serxwebixwe ba. Lê Yeketiya Mamostaya ya ji çend ku dibêjin kutlekên siyasî yê pêkhatîn û nûnerên layenên siyasî ne tê de û wekû ez dibînim pitiriya wan kesê cihê biryarê di vê muesesa henê de pitir rênmayiyên hizbî peyrew dikin. Rênmayiyên hizbî pitir peyrew dikin tê de an giringiyê pitir bi wan rênmayên hizbî den ji wan gile û gazindeyên wê şerîhê hey ewa ew nûneratiya we dike û ne bi tenê êketiya mamosta. Ez yê piştrast im ku êketiya mamosta ji hemî rêkxirawê pîşeyî yê di vê herêmê de ya aktîvtir e lê Ne li wî astî ye, ne gihiştî, ne şiya ye. Timametî ku ku em nabêjîn 100% bêjîn bêjîn 50 sedê jî yan 60 sedê jî neşiyaye baweriya mamosta bi xwe bikêşîtin. Lewma mamosta kêm gazindê xwe jî itîn Mamosta ber sînga wan. Yeketiyeke hosta hebûna wê bo çi ye? Yanî serahet hebûna wê bo çi ye? Heker hemî rênmayên hizbî ser mamosta tatbîq kir, baş e êkê digel te mamostaya here digel çi hizbanî ne? Ê bo mamosta ku dê ergekê ser milêt xwe raket ew zanîn û zanyariyên dev hey bo zarokên me bo me hemiya diyar ket. Baş e ew mamosta berê xwe bide te kîrê heker êketiya mamostaya her rênmayên hizbî yan em bijîn her layenek rênmayê xwe yê hizbî tatbîq ket. Xwe ew mamosta çi biket? Eve eve mamostay lal pêdiviya dewr hebîtin rol hebîtin di guherîna şêwazê karî di vê rêkxirawa henê de. Wekî min berî nûke gotiye te ku mamosta gazindê xwe naînîtin Ê ma heker îno mamosta cenabê te yê bêjtin dê her şolê dê her biryara hizbî serê te tatbîq kirin. Ez ne hizbî me, ez hatime defter te bo min ez kirime hizbiyê xwe. Tu rast bêjî. Belê heke hat û berpêt min teng kirin. Gelek cara yanî kêşeyek me ya hey bo nimûne kêşa parçêt erdî ye. El qeza Sêmêlê li menteqa Domîs yê hatîne dabeşkirin û hindek ji wan kesa mamosta ne û jimarêt parçêt erdî yê dayîne û hêj parçêt xwe nedîtîne û tapo jî nekirîne bû. Gelek cara bi rêka telefona yan bi rûniştinê li erdekî yan dê mamostayek hête dev me şûlekê dî dê wê jî wê sohbetê jî ket. Ê sêdê berêz ne tu bi tenê yî, hîn gelek in. Kerem ke hindek ji hevalê xwe yê dî yê nefsî vê kêşê hey bîne tiştekî binivêsin û bînin danine ber sînga me û bêjin wextê hîn radibin ji vêrê çend tiştekî bimînî te li cihê hewe. Bêjin filan rojê em dihên pisyar lê keyne ve. Lê wextê dibîte dûra micidiyê dûra micidiyê û dûra nivêsanê hemî xwe dene baş. Mamosta, bes em dê boçî çî ne nivêsanî û micidiyê madem hîn dizanin ku ev e tiştekê hosa ye, hey mamostayî bes ser çi esas ez dê reqemekî wergirim heker ez mamosta nam yanî xêr ev e mamosta reqemê wergirtî heqê wî ye û misteheqê wî ye ku wergirît. Tu dizanî ku ev ê lê hatiye xwarin. Reqemekî wergirtî parçe erdî ne ya diyar xwedê zanîtkar kî lê hatiye. Navê wî lê der hikûmetê mistefîd e. Te bire ser wê çendî heker belku ew jî nebît. Bes yanî tu dizanî kêşe ev e. Ma hewce diketin mamosta bê navê xwe binivîsin û kîtabê bînît û kîtabê bibetin. Yanî hîn êketiya mamosta hîn bi xwe ber em bêjîn nînerê dengê wan e. Boçî hîn dîv naçin. Min berî ke gote sêdeyê xwe. Êketiya mamosta de û hemî rêkxirawa pitir ejnîdêt hizbî tê de têne peyrewkirin. Belê bi evê rêka henê me gotî mamostayê vê rol hebîtin an an her pîşe darekî vê rol hebîtin di guhorîna arasta karî de wê rêkxirawa ew nûneratiya wî diketin vê wî rol hebîtin. Te nehêla ez temam bikim. Belê heker heker ew mamostay ya daştek da êketiya mamosta ku bi vê emziyo yan her pîşe karek pîşedarekê dî bîtin û ter rêkxirawekê de bîtin û danan devêrê gotî ez dê piştî filan rojê ez dê hêm ve pisyar kem kanê encam çi ne û heke berpêt min teng kirin ez ew kesê ejnî dê hizbî peyrew dikem ez evce dê xwe deme paş berpêt min dê teng bin dê dê ji wêre revim dê çim. Mamosta, pirsyarekê dê ji cenabê te kem serahet. Belê. Mamostayek hate defte, nimûne. Ez mamosta me û hatime defte. Ez digel hîç hizbekê de nînim. Hîç layenekî jî de nînim. Min kêşeke wekî vê ya heyî. Kîj hewe dêşêtin xûl kêşa min kete xudan heker ez tu nabînî heker ez digel te nebim tu bo min diristayî nakeyî. Layengirê te nebim tu bo min dirist nakeyî. Û ne tu yanî me cenabê te kire nimûne da kes gazindê li me neket her êk. Heker êkê ji hewe nebînît ku ev e pêvegirê de partiye êketiye ê girtiwe gorane yan her layenekê siyasiyê virê tu bînî ji dil kar bo bête kirin min vê tu rastî bersivan dê mamosta. Serahet nûke yanî şêwazekî şûl têtine kirin di van rêkxirawe te hemiya da jî bes yanî ku ez nûneratiya êketiya mamosta dikem ku ez behsê wê dikem şêwazekî kar têtine kirin teb'an kesê kesekî red nakin. Kesekî red nakin. Belê ez wek nûnerê êketiyê wek nûnerê êketiyê li wî cihê ez lê kar dikim. Dema têtin gazindekê diînîtin eger ew gazinde ya girêdayî bîtin bi cihekî ve ku kargêrî an îdara wî cihî kesekî êketî diketin ez di berevaniyê de jî dikim. Kêşe di vêrê de ye. Yanî kesekî nazivirînine ve bêjinê bêjinê em bo te kar nakin. Taban me wek êketiya mamosta û hemî rêkxirawa peyrewê heyê karî. Peyrewek me yê heye. Di vî peyrewî de taban du layena bi xwe ve digirîtin. Layenek jê yê desteberî ye. Taban ez yê piştrast im ne notiş sedê, sediş sedê yê hatiye tenfîzkirin. Layenê desteberî. Û hîç carekê jî pisyar li wêrê nehatine kirin kanê ev kesê henê çi layenê hizbî ye. Belê layenekê diyê hey yê mafêt wateyî yan yêt manewî yêt mamostayî wek ha berevanî kirin ji haletêt hayt wekî wekî vêrê. Demê bîtine dûra xwepîşandanekê berî ez biryarê bidem êk neqil ew hizba ez nûneratiya wê dikem mayê xwe karî diket. Nabîtin tu vê biryarê hosa bidey. Ez dê ji wî îtarî derkevim, ji wî çarçoveyê dê derkevim yê hizbî, ez dibêjim ez nûneratiya van dikem, halo mesele ev ye, ez nûneratiya van dikem pêdiviya berevaniyê jê bikim dê. Dê daxuyaniyekê dem, dê tesrîhekê dem filan rojê heger ev kêşe nehate çareserkirin em dê helwîstekî wergirîn, ev helwîste henê dê bo nimûne wana êkê li xwendingehê me em naçîne di Wanê de. Rêveberê xwendingehê bi rêka mesajekî ji berpirsê wî yê hizbî dê kontrolê li ser wez'ê hemiyê ketin, kontrolê dê li ser ketin û ew daxuyaniya ji êketiya mamostaya derketî yan ji wî endamê êketiya mamostaya derketî nahête cêbecêkirin û dê ew rêvekargeriya qutabxanê dê kontrolê li ser mamostaya hemiya ketin û givaştina dê li ser ketin û naçebîtin û hindek wetaniyata dê înîtine pêş, naçebîtin derencamê hatina wê mesajê ji wî berpirsê wî yê hizbî ew ê îhtîmala xerîcê mutewasitê. Zor car em dihêne ser wî babetî jî Xerîcê mutewasitê. Ca ev e hat vêrê tu neşêy hind mayê xwe an tu medrese bikey an te kartêkirin li ser hebîtin. Çimku ne kartêkirina hizbî pitir e li ser kargeriya vê qutabxanê ji kartêkirina yeketiya mamosta. Yan jî kartêkirina zanîn û zanyariyê wergirtina zanînê. 100%. Zor can. Mamosta em divê peywendiyê wergirîn û vegerîn be dev cenabê. Kak Barzan êvar baş. Êvarê tu baştir kak Wezîr can. Serçavên min memnûnê te me. من پێش هەموو شتێک دەست خۆشیت لێ دەکەم هیوادارم بەردەوام بی لە کارەکانی جوانە کارە جوانەکانی خۆتا. مەمنونێ تە مەم دێ بەردەوام بین ئیشەڵا. سپاس. من پرسیارێک لەم مامۆستا بەڕێزە کە وتی بۆ مامۆستایان نایەن گلەیی لە ئێمە ناکەن. من وەکو خۆم مەسئولم بە قسەکانی خۆمە کە بەرامبەر جەنابی ئەیکەم. دەهەم مامۆستای بۆ ئەیەنمەوە لە کەلەکچی تەبعەن سەر بە پارێزگای دهۆکە کەلەکچی دڵنیا بە کەلەکچی ئەزانێ لە کوێیە دەهەمی بۆ ئەیەنمەوە کێشەیان بۆ دروست کردوە کە چیە لایەنگری حزبێکی ترە زۆر بەداخەوە لایەنگری مەسەلەن بۆ نمونە حزبی پارتی نیە لە حزبەکانی ترایە لە شوێنێکە نەقلیان کردوە بۆ شوێنێکی ترە زۆر دوور یعنی زۆر کێشەیان بۆ داناوە نازانم ئەمە مامۆستای بەڕێز ئەڵێ بۆ نایەت بۆ لای ئێمە کێشەکەی بۆ چارەسەر بکەین یەعنی من زۆر وتم بە بەڵگەوە گۆتی ئەگەر پێویست بکا ئەم مامۆستای بەڕێزە بڵێ بانگیان بکا من خۆم نەک مامۆستای هەتا 15 مامۆستا هەتا 25 مامۆستایشی بۆ ئەیەنم هەموویان زۆر بەڕاشکانە بڵێن بەڵێ پارتی لێرە کێشەی بۆ ئێمە دروست کردووە کەچی ئێمە دەنگدەری وان نین. دەست خۆش بۆ تەوەرەکە. مەمنونی جەنابی تەمە زۆر زۆر سوپاس بۆتە مە پەیوەندیەکە بابێ ئارگەشی ئێوار باش. ئێوارە تە باشتر بیتن. مەمنونی جەنابی تەمە بابێ ئارگەشی کەرەم کەسی سەری مە. بخێراتنا مامۆستای کەم. ئەس مەمنونی تەمە. گەلەک سوپاس. بەلێ کەکێ بلبل بڕاستی ژی ئەگەر ئەم سەحکێنی یەکەتیە مامۆستا یاد بن تەئسیرەکا حزبی بە ئەگەر ئیعاز و و فەرمان بۆ جیهەکێ نەی نەشیت هیچ تشتەکێ بکەتن وەختێ کول سلێمانیێ مامۆستا هاتنە سەر شەقامی هەمان ئاریشە و هەمان ئێ ژی یا دهۆکێ ژی بوو بوچی وێ یەکەتیە مامۆستا داخویانیەک نەدا بوچی وێ یەکەتیە مامۆستا نەگو با بەشەکێ قوتابخانە هین ژی ئەڤریکە وەرنە سەر جادێ ئەم دێ پشتەڤانیا های کەین یان ژی بوچی محافزا دهۆکێ هەمی گۆڤەزگی های کو هەمی تشتەیە یان ئەم دێ خو بێژین ئەڤریکە کومەڵگیا شیلازێ مە مامۆستا خو نەڕازی بین کرد یان ئەم ڤێ نەڕازی بینێ بو چی بکەین دەر ئەنجامێ کو دبێژن تشتەکی هاتیە ڕێکا مە ئەم مەجبورین ڤێ بکەین یانی 4000 معاش نایگرتی ئەز کرێدار. Ez şûlek newît ez bikem. Belê. Yanî ez Bavê heq û Argeşî. maf nîne. Belê. Belê. Bavê Argeşî min vê pisyarekê ji cenabê te bikem. Belê kerem ke. El şêla dizê evrûke nerazîbûn hate encamdan û û gelek xelkî dît û îşala dê di vî bernameyê jî de bînin ku ewa dîdarên we mamosta. Lê tu dibînî ku fişareka dî li ser hewe dirust bû ku hewe em bêjîn nerazîbûn kir. Yanî kesekê tehdîd e, kesekê nam e, kesekê zextek li ser hewe kir ku hewe hû kirihe em dê beramberî hewe helwîstekê dî wergirîn li ser vê çenda hewe kirî. Kekê Bilbil, ya ji her tiştekê çûye derê. Evrûke ew mamosteyê evrûke rijiye ser şeqama, yanî ne tehdîdê, ne mesajekê, çi bêjte min jî ez mecbûr im dê çim. Bes Yanî eyarê hebûye min yan ne, bes min vê pirsî. bizanim, hebûye yan ne babê Argeşî. Çawa kekê Bilbil ez Yanî têne êkî girtin? kesekî tehdîd li hewe kiriye, kesekê gotiye hewe madem hîn rijiyane ser cadê hewe man girtin kir, ez dê helwîstekê tund beramber hewe wergirim, çimku belku xelkê Dihokê Yan em bijîn mamostayên Duhokê gelek cara we dibêjin jî yanî bêjin em neşên biçîne aha wekî ku kak Barzan e dibêjin yanî neşên biçine ser cadê neşên mangirtinê bikin çinku dê nanê wî hête birên çinku dê hindek tehdîda lê kin çinku dê jiyana wî berteng bît yan dê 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 hête desteserkirin tiştekî wisa bû hewe hebû. Kekê Bilbil, ez jî taxwina xwe ji da min jî got, yanî min got eger tehdîd jî ser me hebît, eger mesaj jî ser me hebît, eger asayî jî bête ber dergê min, ez mecbûr im dê çime ser şeqamî dê daxwaza mafê xwe kem. Çimkî ji hemî tişta çû derê. Yanî piştî çar heyve ez birsî bim, ji wê ve jî dê çi li me kem kekê Bilbil. Yanî heta kengî boçî heta kengî yeketiya mamosta derheqê mamostayê xwe de naderkevîtin. Boçî nînerekî mamosta Evrûke li Şêrazê nebû di nav vê xwepêşandanê de. Em vê tiştî dibêjin. Yanî eger rast e ew xwedanê di me ne, bila diristayê bine xwedanê di me. Eger ne, bila bêjin em ê di bin tesîra hindek îazê dî be em neşîn vî karî bikin. Ez destxweşiyê we dikim û spas bo. Ez memnûnê te me zor spas. Me peywendiyek odiye he? Kî li gel me? Kak Sefîn kerem ke. Elo. Elo kak Sefîn kerem ke bira. Baş î. Serçavê min dengê kak Sefîn gelekî kêm e. Elo selam aleykum çi hal e? Aleykum selam û rehmetullahî berekat. Kerem ke kak Sefîn. Xêra xêra bina seydê fertet dikeyn. Memnûnê te me. Kak Sefîn kerem ke bira. Berancê sebe seberet ala esas mesela mangirtin û nizo çi û ev Bes sene eker manaye. biraderan hîn piçek dengî bidene stûdyo heqet niha ji çîne. Dengî wê safî ye lê deng nîne bira. Kerem ke kak Sefîn. Kak Sefîn kerem ke. Wextekî seydê xesê seydê mixaxa bî seydê îngilîzî bî medresa vejîn. Belê heke dubare ke ev e. Kak Sefî. Bêjin seydê xeste tasekî seydê min bî xwe xwaz medresa vejîn. Belê Mihemed kerem Xestê. kerem Tevî kir. bîroyî bêtin. Belê. Ya ser çava berê. Belê belê serçavê min kerem ke te pisyarek hebû kak Sefîn. Belê bes min rêz bûyî seydê bes evî seydê xwe xwe carekê yanî îhtîram bûyî bes lezûnê ye jî bes îhtîram bûyî evî seydê xwe xwe carekê Yanî xwe xwe bûk ser xwe xwe li sîngê min dayî. Çêbî bîroyê bêtin jî. Çi kî çi çêbûe? Dibêjim seydê ser te xwe xwe. Ê ez nizanim. Bûk ser te da. Nizanim babet kîrê bû tu li kîrê bûyî kak Sefîn heqet yanî heke te tiştekî ew gel heye rêkên diyê tên kak Sefîn. Kak Sefîn rast dibêjîtin. Ehtimal e şûlê tosa Mamosta. Wextekî de gelek me yê kirîn ev şûlê dixelet. Taban ez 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 rêka televîzyona hewa re daxwaza lêborînê jê dikim û ehtimala ew tenê nebîtin. Belku yanî şêwazê şêwazê reftara mamostayê digel xwendkara di wextekî de zor yê bêserûber bû û ez jî ez îtîrafê dikim ez êk ji wan kesa bûm. Ez êk ji wan kesa bûm û ez îtîdarê ji wan hemî kesa jî dixwazim. Ew ew talebêt me gele eziyeta wan kirî. Ku şêwazekî gelekî xirab bû me peyrewit kir bi rastî û îhtîmal e gelek talebe hebûn ji ber me revî bûn qutubxane betal dikir. Yanî em yê dibûyne egerê egerê betalkirina wî wan ya qutubxanê. Û di rêka televîzyonê hewa re taban ez dixwazim. Kak Sefîn îtîrafeka mezin e ji mamostay û dawa lêborînê jî ji cenabê te kir û ji me jî qebîl kir dawa lêborînê. Û rast bêjitin û her tiştî hez kir jî ez ê amade me. Her bijî. Mamosta em dihîne ser babetê xwe. Kak Barzan bêjîtin daxwaza mafê xwe dikin lê layenekê peywendîdar deselat rûn û aşkerayî dibêjîtin ku partî Her kesekê, her mamostayekê dewa mafê xwe kirbîtin ji hewe, rêkê lê digirît û nahêlîtin bi hîç şêweyekê ew dewa bigihîte we. Heke bigihîte hewe jî, jêr em bêjîn zexteka geleka mezin ya gehiştiye hewe û dê dîvçûnê jî li wî mamostayî hête kirin. Berez ew bi xwe rast e, dihête kirin. Belkî dihête kirin. Belê heke tu ji layê yasayî ve berê xwe bideyê, hîç kartêkirinekê ew neşît lê biket. Belê çêtin hereşê biket. Baş e pa bo mamosta tirsê Çêt hereşê biket, çêt hereşê biket. Belê ji vê yasayî ve ew neçêtin çi kar têkirayî be. Ne çêtin wî veguhêzît. Ne çêtin wî nambir biketin wek ku ew jî mamosta ew çêtin bi mesecekê ew rêveberê medreseyê çêtin kontrolê ser kir. Ew ew Madem ew çêt kontrolê ser kir neçêtin veguhêzî. Ew babetekê diye belku me gotî rêveberê xwendingehê rêveberê xwendingehê hindek Ber tangoviya ihtimale dê bo mamostayê çêketin li wê li wê qutabxanê de belê ya wesa nîne belê ya wesa nîne ku nagihîte wê derecê ku ez li ser birsîbûna xwe yê razî bim da ew ew ê diya ew ew nexweşiya ji rêveberê xwendingehê digehîtine min yanî çi çi muqarne di mabeyna wan de nahêne kirin. Belku dê şêt heta heta hedekî û dê û dê rawestî kir wêrê Baş e pa boçî mamosta heta vê gavê yanî mamostayên parêzgeha Dihokê yanî wekû yên hemî parêzgehên dî nehatine ser xetê. Heqîqet hindek diyar bûyne yanî mirov dibînît ku ê diyar bin û roj bi rojê berev zêdebûnê jî vebûne. Bes boçî heta vê gavê mamostayên Dihokê bêdeng in? Erê tu dibînî razî ne vî wez'î yan jî jêr givaştinekê ve ku hîn nizanin Û hewe nevêt bo hindeka bêjin. Nexêr, wekû razî tu razî nînin. Çawa zanî razî nîn mamosta? Tu razî nînin gazinda dikin û gelek gazinda jî dikin. Belê me gelek cara êk û du ya ceribandî ku heker heker daxuyan yek bihête dan jî pêgîriyê ku wekî min gotî pê nakin. Belê hemî hemî peqîn ji encamê hindek givaştina çêdibin. Ew givaştin belkî yê givaştinê kêmtir li devera Silêmaniyê yan Germiyan yan Raperîn yan Helebçe wê peqînê wê înfîcarê çêdikin belê belku li deverê me belkî ne ne mistefîd in ne mistefîd in nexê hemî zerarmend in jî. Ne wextê givaştin wêrê çêd bî dê mûçe hê nizam dê çêd dê ew ê tin wê tiştî tête gotin yanî. Ew la jî ew la jî kî hey gelek cara mamoste be em yê pêviya Hêviya Xwedê û hêviya birayê me li devera Silêmaniyê. Êdî bavo dika bila carekê em jî birayê wan bîn. Bila carekê em jî birayê wan bila carekê pêviya me bîn. Bes evet mînîtin ser rengê hizirkirina kesê Duhokê û kesê devera Silêmaniyê yan yê wan deverê dewrûber ku rengê hizirkirina wan ya ciyawaz e şiya me û heke em biçîne di nav dîrokê jî de li hemî dema Yanî daxwaza mafan çi ser çi serdem bîtin li destpêkê ji wêrê ya destpêkirî. Zor can. Mamosta em dê vê peywendiyê ji werîn. Kak Abdullah Êvar baş. Alo êvar baş mamosta bil bil çawanî başî. Kak Abdullah ez memnûnê te me. Belê xizmetena mamostayê jî dikem bûne bo studiyê. Zor zor supas kerem ke. Belê. Sebaret xwepêşandanên mamosta û nebûna mûça. Belê. Wala ez zêre re dibêjim Ez vê re dibêjim bedaxewe ku dergehekê zanistê û ilmî pêşkeftina dewletê bête girtin nebûna mûçeyê bû bi heyva. Belê. Lê bedaxewe gelek cem dest ragihandinê dibînî ke hindek kes hana xelkekî diden û ji bo encamê me jî wekî encamê Tûnisê lê bêtin. Hêvîdarên ku nekeve vê rasteyê ku em êkawa çêbîtin belkû ne tenê mamostayan ger haletê ku çêbû Tûnisê û Misrê ev e di miletê hemî ji nav betin. Ku bêjim mixabinî ve ku dergehê tim qutabxanan, dergehê nexweşxana ev her Tirkiye ku bêjin nexwestina qutabxanê cihê bin û elmiye ku bêne girtin vedaxewe. Yanî ev çi helwîstek me heye beramber Ewropa welatên Rojava û ya ew kem çi car saet kene me. Bes vêre ti caran bi mamosteyê. Egerê texîrbûna mûça eger bo çi zibrijin egerekê siyasî ye yan jî serhildana qeyrana darê ye yan jî xwe ti egerê serekî çi ne? Cenabê te behsê wa welatan kir ewên ku pêşkeftî dê bi çi çav sehkene me heker em dergehê xwendinê bigrîn tê min vîr ez bêjim belê baş e dê bi çi çav sehkene me heker êk sed roja dewamê biketin û mûçey jî nedenê ma tu wê jî nabînî kak Abdullah? Belê. Dê bi çi çav sehkene me heker êk sed roja cenabê te sed roja dewamê biketin erdekê roja sedê û 110ê bijne te kerem ke mal te hîç tiştek li dev meyne baş e pa dê bi çi çav sehkene wê hikûmetê yan wê wan kesa ewên ku vî xelkî bi rê ve diben axir dê her rojekê dê dawa key ma xwe mirov heta heta kar nake dê mûçe. Bo dîrobûna sê manga, sê heyva, ez bijim ev karîgerî naketin. Belku eger em bên berxwe dikin bo di welatên erebî bi êk corê ji nav diçin. Bes li vêre pisyara min ew e bo çi ye eger tune bo cih û texîr bûn. Zor spas bo cenabê te. Mamosta boçî hîn nahêne ser xetî? Boçî dengê hewe digel dengê mamosta nîne? Çi ferqiya hewe heye digel Hewlêr û Silêmaniyê? Çi ferqiya hewe heye digel Helebçe? Sen ev êketiya mamosta li Helebçe bîtin Silêmaniyê bît kîrê bît her ser esasê hizbîbûnê ye yanî li her cihekê bîtin hizba wêrê ya desthilat bîtin ekîd serokatiya vê yeketiya destê we baş e boçî li wan ciha va parêzgeha ev mamosta hemî dihêne ser cadê û hîç kesek jî rêkê lê nagrît êketiya mamosta jî digel e boçî li Dihokê ev tişte îne û hîn jî wekî wan hemî êketiyan e ev e pisyara babê Argeşî bû. Belê, taban ev e dimînîtin ser dîf îdeolojiya hizbî ewa desthilat an ya zal li deverê. Yanî ew ew givaştin yan ew kontrola li ser min hey wek takekê li Dihokê ez dijîm ew kontrola hizbî ya li ser min hey, hizbê ew kontrol ser takê Silêmaniyê nîne. Evca çi ji derencamê hizirkirina wî kesî bîtin xweş wê wê kontrolkirinê rizgar kir bîtin yan jî ji îdeolojiya wê hizbê bîtin ew zal li wê deverê ku bi wî rengî xwe nesepînîtin ser nûnerê xwe ku her dezgehekê de hebîtin. Zor can e. Mamosta em dî kak Yûsif Wergîn paşî me hindek dîdarên heye ez bawerê me şêla dizê dê temaşeyê wa dîdara kîn piştî vê peywendiyê. Kak Yûsif êvar baş. Êvar baş mamosta giyan. Serçavê min kak Yusuf kerem ke bira. Xêrhat na seyda ke. Zor zor spas bi cenabê te. Rastî me gazindaş cemawerê her çar layanê ciyet hizbiya hey Duhokê. Belê. Em dê bêjin cemawerê partî ne şirket yan givaştina ser yan mistefîd e. Belê. Erê boçî her çar hizbê dî nayne ser şarayê? Belê. Bawer bike mirov Duhokê mirov çend ger mirov xelkê Duhokê beramber parêzgehê dî û xwenîşandanê têne kirin. Belê. Her ev e bo kak Yusuf. Ne bawer bike heta spêrê tu behsê van zirofa bike herdkê ne. Belê. Heta bo nimûne bo avakirina mişkê miletê Kurd yan mişkê an hesta neteweyî yek sadê bo hindê xizmet nekiriye. Belê. Bes tenê xizmeta kirî bo avakirina mişkê xelkê bo perestina mirova û hizba û binemala. Belê. Rastî ev e cihê daxê ye û çi hikmet û sanayê ne ava kirin. Belê. Ez memnûnê te me kak Yûsif, supas bo peywendiya te. Belê bîneran me ev dîdare hene. Em diçîne va dîdara, paşî dê vegerêne ve studyoyê bo timamiya bernameyê gel me bin. Em jî wek her tê Amedî Yeketiya Mamostayê Kurdistanê piştevane ya sersext ya va mamosta hatiyein û piştevaniya dikin ku eva sed roj e mûçeya wan nehatiye dan. Boykotkirina va mamosta ji holê dixwendinê guneha vê qutabî ne mamosta ya vê hikmeta gendel e ya vê hikmeta îflincbûyî ye. Rastî hikmeteka ger e yanî heta nûke dîv daxwazên mamosta nehatiye. Û wezîrê samanê sirûştî bila baş bizanît bila bes bît tirana bixwe vî xelkî biket û serwet û samanê vî miletî bi keyfa xwe bînt û bet. Hewesa bila xelk hemî bizanît ku me çi qeyranê darayî nînin. Qeyrana me li herêmê qeyraneka siyasî ye û bi çi renga çi renga em razî nînin wisa bêrêziyê beramber mamostayan bikin, jiyana mamostayî girê dem jiyana kêşa serokatê herêmê ve û ev kesê di evrokê hukimraniyê li vî miletî bikin bila baş bizanin ku ev e herî li ber destê vî mamostayê perwerde bûy û bila wisa rêzê li mamostayê bikin heyf bo we bîtin. Em hemî agedar in ku dahatê vî welatî ji layê hindek kesa û hindek mafyayê dihête talankirin û gizîrte û mol û holdîngê pê têne avakirin. Rojane bi borî û tanker û bi geştiya nefta dihête firotin. Erê bo çî û ji ber çî pitir ji sê manga ye moçê vê xelkî nadenê? Erê guneha vî xelkî çi ye li ser destê hewe bihête sizadan? Bo ye em amade nînîn. Dirêje bi baykota qutabxana bideyn ta çarenivîsê mamosta vî şiklî bîtin. Nabît bo mûçe û bo nan û av û bo kareba û bo gaz û xaz û oksîcînê xelkanek birijite ser şaria û xwepîşandanê biketin. Ji ber vê em daxwazê ji Wezareta Darayî û Samanên Siruştî dikeym zûtirîn dem ev e mawê sed rojan e mûçê mamosta û fermanberan nedayê. Yanî heyf e pêşmerge heta nûke sengerê bergiriyê de bît, mamosta sengerê perwerdê de bîtin û ew bi kursîkekî ve dimijîl bin. Boykota me ji bihundê ye, me wereqeka fişarê ya bi karîna ji bihundê da. Nûnerê me li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bizanin ku mamosta ji xwedan helwîst e. Mamosteyê Duhokê bi giştî mamosteyeke cihê hindê ye. Bes cihê tiranepêkirina hemî parêdiyê di Herêma Kurdistanê ye. Ev li me bihundê wekî ye ku mamosteyê devera me yekî şo mamoste ye ku da ku kê li mafê xwe dike. بە ڕاستی ئەمرۆ بایکوتمان کردووە لەبەر ئەوە مووچەی مامۆستایان مووچەی فەرمانبەران بۆ ماوەیەکی زۆرە نەداوە یعنی ئێمە داوا لە مافی خۆمان دەکەین ئێمە کەم دەڤەری بادینان کە بێدەنگیمان پاراستووە و بێدەنگیمان خەواندووە ڕامان ئەوە نییە کە ئێمە ڕازین لەم حوکمڕانییە ئەم حوکمڕانییە ئێمە هەموو خەڵکی کوردستان هوشیار بووە یعنی سوپاس بۆ خوای گەورە خەلکی کوردستان ئاگادارە یعنی چی ڕوو ئەدات بە ڕوژانە و بە لەحزانە لە لە دەسەڵاتدا دەسەڵات ژی پشکەی شێر لەبەر پارتی دیموکراتی کوردستان ئەکەویت پارتی دیموکراتی کوردستان بەرپرسە لەمەی چونکی پشکی شێر لەبەر ئەوە دەکەویت و من بەڕاستی نەبەس من هەموو گەنجی کوردستان ئەزانیت کی بەرپرسە بەرەیم مەسعود و مەسعود و نێچیڤان بارزانی بەرپرسن لەم قەیرانانە ئەمە فشارە کارتی فشارە لەسەر خەلک دروست کردووە کە خەلک کە خەلک عیبادەت و عیبادەت و خو خو چەماندن بوو بکات ئێمە ڕاستی ئێمە ئەوە ناکەین ئێمە ڕاکەین لە لە کوردستان کوردستان بەجێ دێرین ئێمە ئەم شتە ناکەین چونکە ئەمە شتێکی فاشیستە ئەمە شتێکی دیکتاتۆریەتە ئەمە بەکاردێنن لە بەرامبەری خەڵک موچەی خەڵک یعنی سەرەکترین مافە سەرەکترین مافە یعنی کارەبا و بڵێ گاز و ئاو و ئەو شتە یانی سەرەکینە ئەگەر ئەمە بڵێن ئەمە قەنجی لە ئێمە ئەکەن یانژی بڵێن ئەمە وەک وەک سەپاندنە ئەوە چ خێر ناکەن ئەوە دەبیت ئەوە خەک مافی خەلکە ئەوە مافی خەلکە دەبیت یعنی ئەگەر کەسێ دژی بێت حکومڕانە دژی بێت ئەوە هەر بۆ خەڵک ئەیکەت و و ئێمە بەم بەم قەیرانە بەڕاستی ئێمە بەردەوام ناکەین ئێمە ناتوانین بەردەوامی بکەین لە بەرامبەر ئەم قەیرانانە دەبێت ئەو یان دەست لە کار بکێشن کورسی دەسەڵاتی دەسەڵاتی کورسی ڕادەستی خەلک و ڕادەستی لایەنەکانی تر بکەن یان ئێمە بەم شێوە قبوڵ ناکەین. دەستپێکێ ئەڤە حەقێ مامۆستا نە مامۆستا بتەنێ هەمی فەرمانبەرا حەقێ وای شەرعیە چونکی ئەڤە هەیڤا چارێ هات موچێ وا نەدارێ و خەلکێ مە ژی پیڤیا ڤە موچەی ڤە یەن یعنی ئەکە ئەم بێن سەح کەینێ خەلک دەڤەرا شێلازێ چونە سەر گوندا بخو دەرامەت کەر بێ گو بێژی تۆپبارانێ تورکا خەلک یعنی نەشیتن خو بخو دەرامەت ژی بکەتن. ئیدەن ئەم هیویدارین ژ حکوومەتا هەرێمێ زووترین وەخت ئەڤێ قەیرانێ چارەسەر بکەتن دا خەلکی مە هەکە چارەسەر نەبیت دێ یەعنی ژنکۆ بچیکا هەمی دێنە سەر شاراعی ئەڤە ئەڤە حەقێ وەنە ئەمە ئەمە چە لایەنێ سیاسی ئەگەرێ سیاسی نینن ڕاستی چێترە هەکە ئەس ڕاستی بێژم ئەڤە بو نموونە ئەڤە سووریێ شەرە هەر چا لایەنێ توێ شەرە بەس و قەی و هەکو بێژن ئابوورێ ژی یەکێ مە بەس پۆرێ مواظفێت خو دەتێ بەردەوام الحمدللە رووژانە گازا مە یۆ چیتن. روزانە گاسیات چیتن ئیدەن بوی چی نادەن عنی بوی چی نادەن بەس ئەز بێژم هەکە هەکە هۆسا بیدی گەڕەکە بەردەوام بیتن دیو بەردەوام بیت و و هیویدارینش حکومەتە هەرێمی زیترین وەخت بێتە چارەسەرکردن چێ بیت. بەلێ بینەرên hêja xweştî vegerine ve stûdyoyê me peywendiyên heye lê ez hez dikim kurtî bin çinku me gelek em bijîn pisyarên me jî mayîne û gelek birader jî ser hêlîne. Kî digel me bû? Kak Mihemed êvar baş. Eser baş. Serçavên min kak Mihemed. Serçavên kak Mihemed. Kereke bira. دەستخۆشی بەرنامەتان لێ دەکەم. زۆر سوپاس. هیوادارم هەر سەرکەوتوو بن. مەمنونێ تەمە. بەڵێ لەسەر لقی دۆخی مامۆستایانی کوردستان. بەڵێ. بەڵێ هیچ ڕۆڵێکیان نییە لقا. بەلێ. هیوادارم هەر سەرکەوتوو بن. زۆر سوپاس ئەز نزانم مەمنونێتەمە مە پەیوەندیەکە دیە هیچ ڕۆڵێکیان نییە. بەڵێ کاک محەمەد. بەلێ مەمنونی تەمە کاک محەمەد تنێ ڤیا دەست خۆشی بکەتن ئەس مەمنونی جەنابی تەمە مامۆستا کاک عەبدوڕا دبێژیتن. Ewilî behsê wê çend ken dibêjtin pîş şêwekî ez ne digel hinê me dergehê xwendingeha bête girtin û heve tiştekî gelekî ne rewa gelekî ne şirîn e ku ev rû ke mamosta dergehên xwendingeha digirin û radibin mangirtinê diken û xwe nerazî nerazî diken ku sera hindê ku sê heyv ve mûçe wernegirtiye xwe sê heyv çi ne? Xwedê berêz taban mamosta ji sê heyva pitir hindek fetrê ku yê nexweş de ku bi rastî qeyran hebûn ji sê heyva gele pitir yê mayî dewam yê kirin. Rastî qeyran hebûn. Mamosta tu dibêjî bi rast qeyran hebûn. Rastî qeyran hebûn. Ne bi rastî ye qeyran. Yani em dê em em çên paşî tu wê jî bike pisyarek û em çên bihêne ser ser wê pisyarê jî. Belê tu wî demî de bi rastî ez dibêjim qeyran hebûn û mamostayî dewam ya kirî û mamosta spêdê çû dewama xwe dikir û êvarê çû temata difirotin. Û ehtimala hizreta wî û ya eyalê wî haşa rîya pêlaveka nîbû bikete pê xwe. Ez mamosta bûm wek girêbest wanebêj heyvê 90 dînar me werdigirtin û ew jî her pênc şeş heyva carekê dane me û yê heyvekê da belê em tirazî bûn û di wê fetrê de jî di wê fetrê jî de ez sertiroş jî bûm. Kabrayekê berpirs li ser kursîka min, min serê wî tiraşt, debancek diyarî da êkê dî bi 30,000 dînara kirîbû. Me nevêtin eve berdewam bibît. Kêşa me di vêrê re ye yanî. Me nevêt eve yanî roja roja mamostay tedhiyet da kesê tedhiye nedida. Roja mamostayê amade ku vî welatî li ser milêt xwe bi rêve bibetin û bi ragirîtin û heta nûke jî li ser milêt wî rawestiyayî, kes yê amade nebû. Kes yê amade nebû ew berpirs mit niyasî kanî roja hatî di Kurdistanê de yê çawa bû û ne kêşa çi kêmtir ji salekê ehtimal e ez dibêjime birayê xwe û û belge jî Debanca bi 30,000 dînara diyarî da kesekî li hinda bi serê wî rastiya bû min pirçê wî tiraşî û min dewam dikir bi 90 dînara. Û 90 dînar jî şeş heyva carekî pênc şeş heyva carekî dan û wê carê jî heyvekê da. Yani mamostay wextê wextê herêm ya muhtac mamostay qet xwe ne ji ber nehavêtiye. Û di wê fetrê de yê ji hemiya pitir jî ratibê wî yê wî mamostay belkî 300 dînar bûn ne bûn 10 dolar. Hemiya şûrekê dî û temata firotin dikir êvariya û nûke jî tematê mamosta hêşta navê wan yê mayî. Ji me nevê dikes van wetaniyeta bi serê mamostayê de biketin. Belê evrûke evrûke yê hey. Yani qeyran nîne. Evrûke yê hey. Qeyran bû çi nîne, dîtina min nîne. Û ew ew hizra ez dikem an gelek kesê dî di vê herêmê de diken vê hikmetê ya li dev me peyda kirî. Bû nimûne. Dê kêşeyek di boriya gazê de çêbû bû mawê sê roja. Gotî 250 milyon dolara herêm ya xisaret e. Ew 27 rojê dîka. Baş e. Çend sê roj ji teyvê dane? Yani me çend 250 dolar hene? 250 milyon dolar hene. Baş e. Yani ew ew 250 milyon dolar hemî taslîhkirina an nêjenkirina vê boriyê çû. Xwe çi boriyê di elmasî nedanandîne. Û ne bi elmasî hatiye lehîmkirin. Bila 50 milyon dolar el taslîhkirina wê boriyê çi bin 200 milyonê dî çilê tên ku heyvê dibine 2 milyar dolar. Ew êk. Ew êk. Ya duwê. Wek hikmet ew bi xwe yê sifkayetiyê bi xwe êk û du dikin. Wezîrê Samanê Siruştî, Wezîrê Darayî virê kire Tirkî, gotê pareyê li pankaka Tirkî here bîne. Baş e, ma serokê Encûmenê Wezîran û wezîrê dî hay jê nebû ku wezîrê Darayî yê diçîtine Tirkî pisyara pareyê diketin û diçîtine Tirkî panka Tirkî dibêjinê çi parê hewel defmenîne. Yanî wan berî bo çî pa dibû çî wî virê kene wêrê eslan. Yanî wan ev şikeya li def me çêkirî a berzekirina rastiya û nûke ez li bawer im ku ne me lijneka hey bi nav lijna samanên siruştî ne di perlemanî de ya hikmetê ku ewa cêbecîkar ku ewa şûl şûl tê de diket bes ez ê piştrast im ew lijne jî hemî ne dahatî û ne bihayê wê gazê. Û ne wî qewarê qebarê gazê ew tête firotin ew hemî dizanin. Zor can, ev ew ê çendê digehîtin ku mamosta êdî guhê wî yê li hemî tiştê zanît ka çi çêbû çi çênebû hewce naketin em bêjînê di roja hinde bû yan 27 rojê dî ji bîr kin ya şû vedê xelk va 27 rojê dî ji bîr kin yanî hewe hay ji heye mamosta. Mamosta egerê serekî çi ne? Kî eger e? An egerê serekî çi ye ku mûçê mamosta bo mawê sed roja gîr û bîtin nehêde danî? Xwedê teban. Bo çi hatiye vekirin? Yanî tu dibînî egerekê zîq heye ku hema ji ber filan tiştî mûçe nîne. Ne yê mamosta û ne heta Ew xwe yanî em îtîrafê dikin ku qeyran nûke ya hey. Ne ku nîne. Ya hey. Û şerekê dijwar jî ke hey û ewî şerê jî gelek mezaxtî lê diçin. Ew jî ke hey. Belê ev daxuyaniyet mabeyna berpirsê hikmetê. Hind ji layekî ve û hindek endam parlemana ji layekê dî ve gumanê bo me jî peyda diken qeyran nîne. Û hindek hizrê tî li def me jî peyda diken ku em jî bikevîne di wê baweriyê de ku ev paşketina henê paşketineka egerekê siyasî dîfrayê hey neyê aborî. Yanî ew guman ya li def me jî peyda kirî ew peydabûna yanî heke heke ez ez hizreka wesa bikem yan Derbirîneke wisa bidem jî derencamê wan kêşêt navbera yanî it nefsî lijna samanê sirûştî bi xwe de ku ya cêbecêkar ne ya perlemanê. Mamosta ew mamostayên vê gavê di va dîdara de derkeftîn evên şêla dizê gotî ev e gotina we gotî egerê nebûna mûçey gîrobûna mûçey bo hindê vedigerê te ve ku hêşta postê serokatiya herêmê xelas nebûy. Hîn wekû êketiya mamostaya dibînin wekû cenabê te endamê vê êketiyê tu dibînî ku bi wê çendê ve hatiye girêdan yan jî ev e wekî cenabê te gotî hindek kêşên dî me hene me nevê dem dubare behs kêne be. Berêz belku wel mirovî diken wekî berî nû ke me gotî wel mirovî diken ku tu Heker wene bî cihê wê bazinê de biket wê bazinê de wê hizrê li def mirovî peyda diken bi tedarî yanî êk ji wan hokarê ku ev hizre li def xelkî peyda kirî û gelekî bi hêz jî ê xistîne bes peyda kirî ew daxuyaniyet wezîrê samanê sirûştî ne. Ku em hindê di xesaretîn û dê kanê em miqarinekê bikeyn bab û berawirdiyekê bikeyn panê dê me heyvane pêdivî 550 milyon dolara ye da mûçê fermanbera hem ya bidenê belê dîf gotina wî heke em lêk lêkdanekê bikeyn dibîtin dahatê Herêma Kurdistanê heyvê belku du milyar û nîv dolar in. Zor can. Mamosta. Boçî wekî ku êk ji biradera gotîn min navê wî ji bîr kir kak Yûsif e. Bêjîtin me girtî cemawerê hindek layen û desthilatê partî cemawerê wayan bijîn layengirê wan nahête ser cadê yê têre yan her tiştekê dî ye nahête ser cadê ev e gotina wî ye. Boçî cemawerê layenên dî yanî yan em bêjîn mamostayên layenên dî çimku her êkê nûneret êketiya mamosta de hey Guman tê de nîne ku hindek mamosta layengirên wî ne evrûkeyê wana dibêjin nava xwendingeha de. Boçî her çar layenên dî mamostayê wan nahêne ser cada yan tu dibînî ewên ku evrûke li Dihokê hatîn layengirên va her çar layena bûyne? Nexêr ev e zivrê te neve bû bû wekî berî niha me behs kirî bû rengê hizirkirina xelkê deverê. Tu dibînî mamostayên evrûke li Dihokê nerazîbûn diyar kirî ser astê qeza û nahiya yên hemî layenên siyasî tê de bûn mamosta? Ez li bawerim yê hemiyayê tê de. Ez bawerim yê hemiyayê tê de ew ê hatîn evrûke li ber derê perwerda giştî ku ji Berdereş û Akîrê hatîn yê hemî layena tê de bûn û ez li bawerim evrûke li komelgeha Şêradizê jî ez bawerim yê hemî layenayê tê de heyn. Belê Ne beşdarîkirin an texîrbûna beşdarîkirinê di vê kiryara henê de zivrîtin bo rengê hizirkirina xelkê me. Rengê hizirkirina me ev cedê êk bêjîtin bihên firehtirin, êk dê bêjîtin belkî dil naden dergehêt medresa bigirin, êk dê bêjîtin newêrin, êk Muberrin ev e mamosta, ev e muberrin. Her êk bi şiklekî nav diketin belê ez bi xwe dibêjim zivrîtin ev e bo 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 her bo wê xelfiya ya theqafî û ya îctîmaî û ya belkû ya siyasî jî ya xelkê de ve. Belê mamosta hewe ku êketiya mamostan çi girêdan Digel em bijîn êketiyên diyên mamosta liqên diyên Hewlêr û Silêmaniyê û Helebçe û heta Dîmayê. Hewa çi girêdanet gel hewa gelêk heye, hewa çi em bêjîn dostînî, biraderînî, hewa çi elaqat gelêk û du hene bo heker tişt taybet zirûfêt hosa de yanî ku hîn hemî êketiyên mamosta êk deng bin, êk helwîst bin, dûrî hizbayetî, dûrî layengiriya vê rengî û rengî dî hîn hemî êk bin çinku karê hewa he. Yanî mirov cidî bêjît karê hewa karekî gelekî pîroz e. Kesê ji me zarokên xwe nafirêkete xwendingehê ku hizbiyekê nîşê bidin, ku fêr ken ev e bigehîte vî hizbê yan ev e bigehîte vî layenên dî. Em hemî firêdikeyne ber destên hewe ku hîn zanîn û zanyar yekî nîşê bidin, ku hîn welê bikin ku paşerojê kêrî vî welatî bêt ne kêrî hizbekî bêt û layengirê hizbekî bîtin. Hîn çend pêkvegirêdayîne ser va kêşa ku hemî hîn di êk mişar de bin. Taban bazina ku leqêt me hemiya pêkvegirê didetin sekretariyet me ya heyî. Sekretariyet me ya heyî û ew biryar û raspardên û rênmayên sekretariyetê de heyîn yan di peyrewê me de heyîn taban ji kongreyê derketîn û kongrey yê di hemî layena û hemî devera jî di vê kongreyê de hebûn û li hemî leqa jî me peyrewê xwe yê heyî. Yanî wextê evroke leqa Dihokê yan her leqeka dî biryarekê derbiketin yan daxuyaniyekê derbiketin bêjîtin em dê mangirtinê keyn sera filan şolî yan em dê nerazî bû xirvebûnekê li filan erdî keyn sera filan kêşê taban ev e peyrewî ev rêkeya day û ev peyrewê her serokê herêmê yê pesend kirî û parlemanî yê pesend kirî ku tê de ya hatiye diyarkirin maf yê hey daxwaza heqê xwe bikin li dîf van rênmayên xwarê. Belê li deverekê yanî wekî dî jî yanî ew merkeziyet yeketiya mamosteya de hintiya pês nîne ku sekretariyet Kontrolê li ser an an bêjîn boçûna xwe ferz ketin li ser filan leqê ku îla dê hû kene an hû nekene çunku me peyrewekî heye em pê karê dikeyn û ji peyrewî ji peyrewî nederketîne. Belê wekî min gotiye birayê xwe berî nûke li deverekê dê xalekê jê cih be cih ken ku ya girêdaye bi daxwazkirina mafê di mamosteya ve li devereka dî Dê paş kevîtin an dê gîro bîtin, ew jî her dîsan etimînîtin bo aydiyolojiya hizba desthilat li wê deverê ewa Zor nîşan kirî. Mamosta ez bawerê me li ne demekê dîr belku çend wextekê kêm mabîtin bo yê çendê ku em bêjîn desteheka nî bo sendîkayê bête danan. Belê. Waya ya ne? Rast e ev tişte tiştekî wisa heye? Me Ku em bijîn helbijartin bêne kirin wextê helbijartina nêzî. Li yazdeyî êk xwedî hez ketin wek bername me ye heye ku helbijartin dê hêne kirin yê leqa. Zor can. Mamosta tu dibînî ev helbijartine dêşên evê muadila vê gavê xirekê me gotî û yanî layanên hizbî zal in û heta dîmayê dêşên vî tiştî pîçek gor in yan hema heker madem her wisa bît Dê bo çî hebin, bo çî dê careka dî serê mamosta êşî. Dê dê careka dî wextê dibîtine li dîf bernameyî li pazdey deh dê bangeşa hilbijartina dê dest pê ketin pazdey deh yanî 15 roja berî berî encamdana hilbijartina û ez yê pişt rast im ne ku ez pêşbînî dikim. Ez yê piştrast im bo di vê fetra henê ya hilbijartina de layenê siyasî ku yanî heke şilahekî qanûnî ve yê yasayî ve tu berê xwe bideyê ku heqê wî layenê siyasî ya biçît bo xwe bangeşê bike. Zor can e. Yanî dê dê pirêkêt pirêkêt dê ev nûnerê henê ev nûnerê têtene danandin ku bibîtine an ev berbijêrê henê dê şilayê hizbê ve hête danandin û hizbê heqê hey bi xwe wî nûnerî bidanîtin. Belê hizb naçîtin wan pîvera bînîtin ku ev kesê henê ew ê dikete berbijêr çend bi kêr têtin. Ne, dê çît wî înîtin û her parteka hebîtin bêyî em bêjîn ku filan part an filan part. Dê çît wî kesî înîtin yê pitir rênmayiyê wê partê cêbecê biketin demê dibîtine dûra karî kêşe hoya di vêrê de yanî naçîtin wî kesî helbijêrîtin ew ê bi kêrvî şûlî bihêtin dê wî helbijêrîtin ew ê. Bi kêr hizbê bihêtin û rênmayên hizbê cêbecê biketin êk û ya duwê jî dê bangeşê jî bo wî ketin. Belku hindek kesê dî jî bo bo ciwankirina lîstê Sîmayê wî. Sîmayê lîstê ne yê wî kesî jî bo ciwankirina sîmayê lîstê belku dê hindek kesê dî dê ketine vê lîsta hinê de belê wek hizb bangeşê bo naketin. Dê bo çunku me li Dihokê Dihokê me li dîf pê zanînet min 58 kursî kiv ber Dihokê dikevin. Li dîf 58 kursî ka dîf hindek yasayê hilbijartina mafê du cara hindî kursî ka destnîşankirina ber bijêra ye heye yanî dibine 116 belku di nav wan 116 de yanî partekê hindî tumuhatê mezin hebin dê 58 zêdetir naçin. Dê 58 bin. Belê dê hindek ji wana hindek ber bijêr dê çine tê de bo ciwankirina riyê wê lîstê. Zor can e. Yanî em bêjîn kurt û kirmanc hema bila hilbijartin nebin madem her bo ciwankirinê ew sîmayê hindê ye ku ez hizba xwe ser mamosta zar dikim û yanî çi. Cid evet mînî tu li ser li ser li ser mamostayê dengder. Dirist e mamosta. Ew ê dengê xwe didetin. Yanî ew ê dengê xwe didetin pêdivî ye wextê ez çim dengê xwe didem ez dengê xwe nadem ku da hizba min hikûmetekê teşkîl biketin. Belê ez dê dengê xwe dem da hindek kes nîneratiya min bikin pisyara heqê min bikin. Dê bila ya giring nîne ew kes yanî ez wek mamostayek pêdivî ez wesa hazir bikim ya giring nîne ew kes ji kî lîstê ye. Bes ya giring e ew kesayetiya wî çi ye. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekê ve çû pisyar jî gelekên mayîn babet jî gelekî giring e. Heker cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şê kerem kir. Wellahî peyva min her ew e ku ez îdana wan gotina dikem ewêt dijî mamostayê tihêne kirin ku mamosta daxwaza mafê xwe tê de biketin bi rêkêt bi van rêkêt wisa ku em tijmêrîn bi rêkêt medeniyane û ewêt wetaniyata difiroşin bi ser serê mamostaya de ku demê welat ne demê welat yê pêdivî bi dirist kar bi wetaniyata bê hêtine kirin ku mamostayê xwe ji ber nehavêtiye û bi tenê mamosta bû milêt xwe daye ber kesê dîtir nebû bila kes wan wetaniyata nedete nefiroşî bi serê mamostayê de û mamostayê ev welate yê li ser milêt xwe ragirtî û heker mamosta neba jî ehtimale nûke negiheştiba vê qonaxa nûke giheştiyê û her kesekê ivroke her pile ku payek hebîtin yê rêka vî mamostayê re çû yê giheştiye wêrê û hemî jî hemî jî hemî dema de ez dibêjim ku hemî danpêdanê bi wêrê dikin ku em qerdarê mamostayê ne belê dê kengî wî qerîdenê Bi rastî wesa diyar bû ku ev berpirsê tenê yê ca çi yê hikûmî bin yan yê hizbî bin, bi rastî gelek deyn nexweş in. Yanî yê dibêne em deyndarê mamostayê ne û qerdarê mamostayê ne diqere nexweş in gelek û êdî bariya mamostayê lê nahêtin û dê daxwaza qerê xwe ketin û qerî êdî nahêlîtin qerê wî li dîv bişîtin û em destxweşiyê jî li wan mamosta dikin bi rastî. Mamosta ez destxweşiyê li te dikim bo amadebûna te gel me. Zor zor spas bo te. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî bê çendî em gehiştine dîmahêka xeleka Evrûkeya bernameya we rojane êvara Badînan. Hêviya min ew em şevin piçek xizmeta hewayên berêz.